دەم باش گۆهدار و تەماشەوانên هێژا di basî roja îro delgel ve me. Di nav hefteyê de platforma parastina zimanê Kurdî jalî neh partî û tevgerên Bakurê Kurdistanê ve hate ragihandin. Ev xabat a ku efektek hestiyarek erînî di nav raya giştiya Bakurê Kurdistanê de peyda kir, ragihandina xwe wekî pêngava yekem diyar kir çalakî û xabatên di vê warê giring de lê di rojên pêş de forma xwe baştir werbigirin. Her wiha jalî hin ji rovekar, pîspor û siyasetmedaran ve ev pêngav ne tenê bi hevgirtina dwarê ziman de dê bimîne gelek eger hene ku ev bibe pêngavek ber bi hevgirtinek berferehtir de. Her îro hevseroka Partiya Demokrasiya Gelan HDP Pervîn Buldan ragihand ku li gel partiyên Bakurê Kurdistanê hevdîtinên wan bi egera pêkanîna hevkariya erênî birêve diçin û ew li vê ne tenê wekî ittifaqek demkiya hilbijartinan di çerçeveya ittifaqek neteweyî jî temaşe dikin. Van babetên germiyên rojevê em dê li gel cîgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Tirkiye û peyvdarê Platforma Parastina Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî ji stûdya me ya Diyarbekirê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Şerefxan, ragihandina Platforma Parastina Zimanê Kurdî bi dilxweşî ji alî raya giştî ve hate pêşwazî kirin, gelo xebatên ku hûn dê bidin pêş xwe dê çi bin ger tu me agahdar bike. İbare te bixêr keke Cemal. Kutbu dîsa. Fermo kek Şerefxan. İbare te bixêr keke Cemal. Fermo kek Şerefxan. Spas. Ez pêşî tiştekî seras bikim. Ez fermî ne peyvdarê platformê me. Em bi hev re hemû peyvdarin. Me hîn ew statûya nav xwe de baş zelal nekiriye. Piştî komxebatê ew ê nav me de ev berpirsî bên halkirin. Ez dixwazim wê seras bikim pêşî. Tiştê ku me dayî pêşiya xwe ev e. Em dixwazin di nava Kurda de tevgereke zimanî dest pê bike. Ev tevgera ziman çend nigêwênî asasî hene. Yek jê em ji dewleta Tirk çi dixwazin? Di kîja wara de em ê ji dewletê daxwazê xwe şêmbertir bikin û karibin tiştna bi serê hevxin di dwarê ziman de û dwarê perwerdayiya ziman de. û gava di dua em ji Kurda xwe bi xwe çi dixwazin? Yani Kurdê me hêdî gelek ji wa dev zimanê xwe berdidin, bi zimanê xwe naaxivin, asmîle bûne. Mero dikare bêje gelek ji wa navê zarokê xwe jî nema wek berê dikin, bi Kurdî li wa dikin û ji welatê xwe û ji hestê xwe yîne tevî dûr ketine. Ji wa em çi dixwazin? Di vir de jî em ê bixwazin xwe şêmber bikin, xwe zelal bikin. û gava sisiya jî li ser vî bingehî em ji saziyê navnetewî yani weke Koma Milletan, weke Konseya Ewropa, weke UNESCO, weke em bêjin gelek saziyê navnetewî ji bo vê meselê em ê piştgirtiyê bixwazin. Programek li ber me heye em ê konsolosxaneyê ku li Tirkî hene em ê wana bixwazin ziyaret bikin. Bi vî hawayê em ê programekê bidin ber xwe û em dixwazin ku em ji her aliyê Kurdistanê û ji Kurda re yani piştgirtî ji vê daxwazê re vê kirin. Kek Şerefxan her wiha ev sê babetên giringê ku wedane pêşiya xwe aliyekî din ê gudraya giştiya Kurd de tê axaftin rewşenbirên Kurd li ser dê rawestin evin ku partî û rêxistinên siyasîyên Kurdên Bakurê Kurdistanê bixwe ew bixwe wê çi bikin ji ber ku gava ku mirov li xabatên çalakiyên em bêjin helkeftên van partiyan temaşe dike gelek caran ê wan bi xwe bitirkîne. Di vî warî de gelo yekem gav divê hûn ji xwe dest pê nekin. Belê tespîta te ciyê xwe de ye. Yani divê pêşî em ji xwe dest pê bikin. Heger em doza zimanê perwerdê bi Kurdî dikin, divê em xwe bi Kurdî biaxivin. Heger em dibêjin Kurdî ji bo me giring e, divê pêşengê me, rewşenbîrê me, medya me û em ê bêjin siyasetmedarê me pêşî ew bi xwe bi Kurdî biaxivin. Heger tu bi xwe bi Kurdî naaxivî û tu ji xelkê re bêje bi Kurdî biaxivin, ev ne helwestek durist e, ne helwestek rast e.
هەگەر کوردی گرنگ بە دەبێ پێشی ئەم خۆ دەست پێ بکەن دەبێ ئەم وەک سیاستمەدار وەک نویسکار وەک ڕەوشەمبیر وەک شارەدار وەک پارلەمەنتەر ئەم بخوا ببن میناک ji milletê xwe re ئەم kurmanciya xwe zazabûna xwe gelek tiştê dinî got mesela kurdîtiye ve girêdayîne em karibin bixwe îfade bikin em bixwe karibin bibin model ji bo vê meselê biraya min ew tiştê tu dibêje di ciyê xwe de ye divê partiyê me rêxistinê me sivîlê me sazî sivîlê me got yani saziyê sivîl ê got di vî warî de tevger dikin divê bixwe ji xwe dest pê bikin yani dibêjin gotinek heye dibêjin ji bedêla got tu ji tarîtiyê gazinca bikî dibê mûmekê pêxe tu bixwe mûmekê pêxe tu bibe mînak wê bidû te de însanê te jî gav bi gav hêdî hêdî ew ê bên biraya me kekê Şerefxan her wiha gava ku Tirkiye behsa azadiya zimanê Kurdî dike bi taybetî aliyê AK Partiyê dibêje ku zimanê Kurdî serbest e bikaranîna zimanê Kurdî serbest e gilo li ser erdê ev yek rast e zimanê Kurdî bi her awayî bi awayekî azadane dikarê bête bikaranîn ger tu di vê babetê de şirove bikî ji me re Na ne rast e niha di mala xwe de ma wê kamera deynin mala me di malê xwe de em Kurdî dipeyivin ya napeyivin lê di hinek di vê meselê de hinek neduristî heye niha di mehkema de Kurdî ne wek beriye di mekteba de ne wek beriye di medya de ne wek beriye di bazirganiyê de ne wek beriye ez sed ciyê din karim bihejmêrim ku Kurdî nebûyî şiklî azad e rast e di hinek devera de tu dikarî şermoke bi Kurdî biaxivî bes heger tu bixwazî mesela Kurdî û zimanê Kurdî û mafê zimanê Kurdî tu ciddî bigire divê pêşî em ji perwerdebûnê dest pê bikin zimanê Kurdî divê bibe zimanê perwerdê heger zimanê Kurdî nebû zimanê perwerdê ew ê hêdî hêdî gav bi gav însan dûrî vê nakevin ji ber ku zimanê Kurdî wexta ku bû zimanê perwerdê wê li sûkê jî pere bike wê însanê me ji ber ku zimanê Kurdî zanin wê bên hinek wezîfa di karê resmî de bigirin wextê ku talep tune be wextê ku tu nikarî be zimanê ku tu pê zane heger tu karî bî îdara xwe pê bikî ew çaxî tê ji wîna hêdî hêdî paş de bikevî û tê jê bireve a di dua em dixwazin ku zimanê Kurdî bi zimanê fermî yani ev jî li Tirkî gelekî şaş tê münaqeşe kirin dibêjin gelek em bêjin nejatperestê wa însanê wayê ku Kurd û welatê Kurda înkar dikin dibêjin malkûydekê gelek ziman bûne fermî tenê gerek zimanek fermî be ev dîtîn jî neticiyê xwe de ye ji ber ku li dinyayê li gelek devera li welata gelek welata ne yek û du dô û sê çar û pênc û şeş jî zimanê fermî hene û kes ji bo vê meselê jî nebûye dijminê hevdû dûrî hev neketine û ew welat jî ji hev de nefeşkiliye ji hevdû çîk nebûye heger armanc bi rastî ne pişaftin ne asimilasyona Kurda be gerek zimanê Kurdî hem bibe zimanê perwerdê û hem jî bibe zimanê fermî li kêleka zimanê Tirkî kekê Şerefxan siyasetmedar dibêjin dibê siyaset ew yeke ku mirov li gora rastiyê tev bigere derfetan bikarbîne gava ku mirov rewşa zimanê Kurdî kültura Kurdî çanda Kurdî aktûelkirina wê ne anîna wê rojevê di qada navneteweyî de bigire dest wisa temaşe dike ku ji aliyê hêzên navneteweyî ve dikarî piştgiriyeke mezin werbigire nêzîkahiya we veke vê platforma parastina zimanî Kurdî di vê çerçevê de çi ye birêz Cizîr وەگو berê jî got kekê Cemal em dixwazin ku di kada navnetewî jî de em mafê xwe ziman biparêzin em ê bi nivîsên fermî ji piştî ku me komxebata xwe deh û yazdê mehê de meldar xist em ê li ser bingehê ku melhev kiriye em ê nameyekê em ê mektûbekê em ê em bêjin daxwaznameyekê em ê ji hêzên navnetewî re bişînin û em ê pirsa ziman wek pirsekî sereke di doza Kurdî de aktûel bikin ê helbet ev jî wê wext bigire taybet hêviya me ji Kurdê me Ewropa heye Kurdê me Ewropa di vî warî de heger pêwîst bû ew bi xwe jî karibin vê platformê li cem xwe ave bikin li welatê xwe li bajarê xwe û daxwaza Kurda li vê dekê bi gelekî bi metodê cuda cuda bînin ziman
و داخواز بکن کو اف مافی زمان ji Tirkiye mesela bêxwestin û piçekî di bîra Tirkiye bînin ku bi zimanê Kurdî mafeke zimanê perwerdê zimanê fermî mafeke Yekîtiya Ewropa'da tijî zane û gelek kes jî vêna baş dizanin got bi gelek zimana li nava Yekîtiya Ewropa'da mesela perwerdeyî cihê cihê heye zimanê fermî cihê cihê hene ve çima wexta got Tirkî doza endamtiya Yekîtiya Ewropa bike mesela ji niha de bera amadekariya xwe bikin bêjin em dixwazin ku astengel pêşiya zimanê Kurdî rabin û bera zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bera zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî. Bi a min wê Tirkî û rayedarê Tirkî jî di vê dekê de wê rehetîk bawa jî çê bibe. Kêmanî ve barê wa jî hinkî siviktir bibe nav netewî de. Niha îro dirin kûdekê li kîja derî dixin mesela Kurda û zimanê Kurda û zimanê dayîkê derdikeve pêşiya we belkî divir de jî rehetîk di pêwendiyê dewleta Tirk û ê Ewropa jî de çê bibe. Keke Şerefxan te behsa asimilasyona siyaseta asimilasyonê beramberî zimanê Kurdî, çanda Kurdî, kültura Kurdî kir. Niha bîr û rayekî wisa jî heye ku beramberî kültür, ziman, çanda Kurdî ji asimilasyonê zêdetir jenosaydeke kültürî hemberî rastiya Kurd pêgaha Kurd li Bakurê Kurdistanê hatiye birê vebirin heta di vê çerçeveyê de dewletê gelek rapor, gelek plan, gelek program ji bo têkbirina ziman, kültür, çand, edebiyat û nirxên Kurdî pêkanîne, li darxistine, praktîze kirine. Bir uraya ve dvê çerçeveyê de çi ye birêz cizî? Kekê Cemal ji roja got komara Tirkiye ave bû û heta niha li muqabilî nirxên Kurda, li muqabilî zimanê Kurdî, li muqabilî kültura Kurdî sîstematîk êrişik heye. Her çi qase ev vekirî jî nayê gotin carna di raporê dizî de ê dewletê jî de ev gelekî eşkere xuya dibin. Yani Tirkiye her çi qase bêje jî di praktîka xwe de xwestiye Kurda û zimanê wa û kültura wa hêdî yani ji navê rake. Yani navê me hatine guhertin heta berî çend sala me nikarî bû navê Kurdî li xwe bikira. Heta berî çend sala paşnavê me guhertin. Paşnavê me got tiştê got bi eleqa wê bi şexsê me re, bi malbata me re, bi eşîra me re, bi herema me re, bajarê me re tune bû navê ulol me kirin. Hemû kirin Aslan û Qaplan û nizanim eş ku zanim gelek navê çîkil me kirin ji bo hafiza Kurdî, bo hişê Kurda têk bibin. Ev xebata ha sîstematîk li muqabilî Kurda bikaranîn. Nirxê Kurdayê dijî yani gelek tiştê me ji xwe birin. Yani ev rastiyekî îro li Kurdistana Tirkiye gelek nirxê Kurda ji govendê wa bigire heya stranê wan, ji stranê wa bigire heta nirxê wanî edebiyatê, eserê wa, destanên wan bi navê navên dilê dikin û bi navê ê Tirkî pêşkêşî raya giştî û a xwe dikin. Divir de yani mero dikare bêje heye yani qetliyamekî kültür pêk tê bigav pêk hatiye lê Kurd jî divir de keko divir de Kurd jî divê xwedî li wan nirxa derkevin. Em nikarin gav bi gav ji nirxê xwe asasî zimanê xwe, kültura xwe, ji edebiyata xwe, ji helbestê xwe, ji gelek tiştê xwe em bi dûr bikevin û em dûra bêjin welahî ev internasyonalîzm e em çi qasî dûrî kurdîtiyê bikevin em dibin internasyonal. Na eger tu di welatê xwe de pirsgirêkê welatê xwe tihal nekî, eger tu xwedî li pirsgirêkê welatê xwe dernekevî tune dibe çep û tune dibe internasyonal û tune dibe tu nabe tiştek jî. Eger mero dixwaze bibe tiştek divê mero pêşî li nirxê welatê xwe derkeve. Ew jî ziman tê de ye, kültür tê de ye, nav tê de ne, yani hişmendiya me tê de ye, şûnwarê me gol welatê me hene tê de ne. Niha mesela bifikirin li Rihayê cîk hatiye bi navê Xerabreşik jêr dibêjin Göbeklî Tepe. Xiyala xwe bidê dîroka dinyayê guherin. Wê bê guhertin ev. Wê dîroka dinyayê niv de bê nivîsandin. Mesela ez bi xwe tu zanî got ez bi dîrokvanekî mesela bi Ewropa gelek xwendiye min dva mesela de gelek cara nivîsand. Keke Şerefxan peyamatê gihişt Keke Şerefxan wekî te destnîşan kirî mirov berî bibe her tiştekî din divê bi xwe bê yani nasnameya xwe hebe xwe bê weke kes jî ev
خبات اواکو دست پیکری و اجرaya گشتیا کردوه به آوایی که بالک شاندنی تی شوپاندن هر وها د رایا گشتی د دیتینه که کو اف هفکاری و د قادا زمان ده دکاری به هفکاری کی برفرهتر دوی چرچوی دجی د سیاست باکوری کردستان ده چندین پیام دوان روژین داوین ده هاتدان هر ایرو هفسروکا پارتیا دموکراسیا گلان HDP dest nîşan kir ku vê ittifaqê dikarin bigin astekî bilindtir divê çerçeveyê de ger nêzîkahiya we bîr û rayê we bigirin birêz Cizîrê. Keko ittifaqa nav Kurda ji zû de tê binaqişekirin. Di nava Kurda de li Kurdistana Başûr jî û li Rojhilat jî û li gelek devera ittifaqa Kurda tê nîqaşkirin. Ême em naxwazin gotinê ji xwe mestir bikin. Em îro bi ziman dest pê dikin. Armanca me ew ku em karibin li ser nirxê hevveş bên cem hevdû. Zimanê me yek ji vaye. Kultura me yek diye. Ha di siyasetê de duwarî siyasî de heger Kurdê me dixwazin nêzîkayî li hevdû bikin, biraya me gerek miro piştgirtiya vî îşî bike. Wexta ku Kurd nêzîkê hevdû bibin, ew ê Kurd karibin hevbeş daxwazê xwe siyasî jî bi hevdû re bînin ziman. Lê heger em bêjin wela em gotinê ji xwe mestir bikin û em bêjin welayê terî em ê vê jî hal bikin ew ne îşê platformê ye. Platforma me bêtir em ê li ser ziman û tiştê wiha bisekinin. Lê hêviya her Kurdî ye û di dilê her Kurdî de heye ku Kurd karibin bi hevdû re li ser nirxên hevveş alîkariya hev bikin û welatê xwe bi vî şiklî îdare bikin. Ne got em dijminayetiyê bi hev re bikin, ne got em nakokiyê navxweyî tûj bikin. Yani divê em aşîtiyekî netewî di nav xwe de ave bikin. Ev aşîtiya netewî jî keko divê pêşî em bêjin em hevdû qebûl bikin. Heger Kurdê me hevdû qebûl bikin, bawer bikin ew ê gelekî pêşerojek baş li pêşiya Kurda be li rojhilata navîn hemî. Ji Başûrê jî rev derbas dibe û ji deverê dî jî re nehewcî ez yek navê wa bêjim. Divê di nav Kurda de hinek tiştê nirxên hevbeş li dora wa em kom bibin. Yani berî 300 salî Ehmedê Xanê mesela behsa ittifaqa Kurda kiriye em hîn jî bi hesreta wênane. Bera kes pîja li vî îşî nexe. Bera kes vî îşî xera neke. Bera yani qehremantiya erzan kes neke û dijayetiya got mesela encam jê dernekeve neke. Em bi hev re bixwazin tiştna civatkê ave bikin, welatekê ave bikin û bikaribin li hevdû bibanin Kurd pêşî. Heger em li hevdû baniyan, em nêzîkî hevdû bûn, biraya min ji xwe piraniya meselê me çareser kiriye. Adî li dûra heybê. Yani di tibbê de jî dibêjin divê gava ku nexweşiyekî mirov divê teşhîs bike, pêşî teşhîskirina wê nexweşiyê bi xwe sedî pênceh çareserî ye. Kek Şerefxan berî goz bikevme bernameyê de agahdariyekî ku wekî Kurdistan 24 me wergirtî ew bû ku hevserokê zîndankirî ê berê birêz Selahattin Demirtaş bi destnivîsa xwe nameyek ji Partiyên Kurdistanî re rê kiriye bi zimanê Tirkî û bi zimanê Kurdî biriya parêzerên xwe gihandiye Partiyên Kurdistanî. Ev platforma we jî pîroz kiriye û hin gotinên din jî hin daxwazên din jî di wê nameyê de anîne ziman. Di wê babetê de min dixwest ji te agahdariyê werbigirim. Yani agadarî ba anha te got ême jî berî te bi saetekî 2 saetan pê hesiyan got birêz Selahattin Demirtaş piştgirtiya platforma me kiriye û gotiye gerek dewam be em spasî wî dikin. Em spasî her kesî dikin. Her kesê Kurd û ne Kurd jî got piştgirtiya vê platformê bike em spasdarê wan e û heger kekê Selahattin îro ji hepsxanê ji zindanê ji me re silava bişîne û bêje em piştgirtiya we dikin em helbet vêna baş dinirxînin û zaten ihtiyaciya me jî heye herkes. Ez dibêjim her Kurd, bazirganê Kurda, rewşenbîrê Kurda, serokê Kurda, parlamenterê Kurda, şaredarê Kurda kî dibe bela bibe êgo piştgirtiya vê platformê û daxwaza vê platformê bike ew li ba me rûmeta wa heye û em hêvî dikin jî ro bi ro Kurd avê li vî aşîkin. Ev aşê got digere bera ava wî xurt bibe. Herkes di gora qeweta xwe, herkes di gora rewşa xwe, li gora pozisyona xwe piştgirtiya vê xebatê bikin û êgo bixwazin xera bikin ya jî tiştê piçûçik derxînin pêş wana şermezar bikin. Divê em Kurd bi hev re
وی ایشی ببن داوی هگر ما به هفره بیر زمانی کردی که کو زمانی کردی نه زمانی پدکت هیه زمانی کردی نه ای پاکیه نه ای هدپیه نه ای بدپیه ای حرکت آزادیه ای فلان کسه بیوان کسه زمانی کردی ای میه ای کردایه هر کرد دوی سیاسی نه سیاسی دوی خودی زمانی خو درکه اما وقتا گو ام دعوی کردا دکن نگو ام وک سیاست کی ونا چیک دکن دا خوازی می سیاسی هلبت هنه بس ام دبیجن وک کرد نزیکی به مسئله ببین وک نتاو نزیکی به مسئله وک گل نزیکی به مسئله ببین اگر ام دورده لهفدو بانیان ام هاتن جم هف ما هفدو فهم کر از گلک جاری دبیجم ام کرد بیوازا مشارکینه ام بروا دارکینه ام فیکیه دارکینه وقتا گو ام لهفدو گهدار بکن ام ببینن گو جدایی ما گلک کیمن و تشتی می گو تشبن هفدو جی گلک مزنن که شرف خان از وی در فتی جیب کار بینم کوت میوانی می شیفله باسی روش رایا گشتیا کردوی که جی مراق دکی گلو اف اتفاقا هلبجارتنی دناف بین پارتیین کردستانی و HDP ده چه آسیده اگر تجمر روشا ایروین بین زمان که جمال از سر ناوی پلتفرمی یا جی وک یک حوالی پلتفرمی از هاتم ویده مسئله اتفاقی و مسئله دی از نخوازم لورشی رو بکم نه حدی منه حوالی میگو بشداری وی شد بین هم کارم بواره باخبن هل بدیتنی میجی هنه لی از وادی تنا آنها ایرو از نینم زمان باشتره وگو گاوا دی مگوت خلاص بونا زمان کردی ولاتی کردا نتوا کرد اتفاقی دیه دهوربونی دیه وکی دی از زیده نخوازم زیده بیجم بله پرسا اتفاقی لسر آستاز زمان که شرف خان ته دست نشان کرکو مروف دیالوگی دوان بابتین گودکاری به هف و دوره gelek babetên ku yani nêzîkahiyê dikarin peyda bikin, dikarin riya diyalogê peyda bikin, dikarin bibin pirêk jî navbeyna hevûdû de van bikarbîne. Duwarê vê platformê de hêviyê we çi ne? Yani hin xebatên godipêşiya me de ji derveyî van neh Partî û Rêxistinên Kurdistanî ku di nav de ne ji rewşenbîr, ji qada rewşenbîriya Kurdî, qada medyayê Kurdî daxwaze guhun tînin ziman çi nebirêz cizîr. Em divê pêşî we me got zimanê xwe xwedî derkevin û ez niha nikarim wek programekê ji platformê re çêkim. Hinek daxwaziye me di nav me de tê nîqaş kirin. Bes wexta got me komxebata xwe çêkir, hevalê me pispor, hevalê me zimanzan, rojnamevan, nivîskar, ketkarê zimanê Kurdî, siyasetmedarê me em ê bi hev re hinek daxwazê xwe şêmber bikin û ew ê bibe bingeh ji me re. Wextê got bû bingehî ca em ê wêna eşkere li her derê bînin ziman û bilêv bikin. Niha ez rabim li vê dekê gelek tiştê got yani belkî tedî em li ser nîqaş bikin ez bînim ziman ba min wek üslûb ne baş dibe wek yani niyeta me ne got em pêşiya hev kevin em çira hev xin kurmancî cem dibêjin çirê em çira hevdû bixin em pêşiya hevdû bibirin ne lazim e em ê çend heftakî dijî îdare bikin heta got em vê komxebata xwe çêkin û piştî komxebatê ew ê programa me wê deklarasyona me bê yani em ê biraya giştî re deklarasyona xwe parve bikin wî çaxê em ê bêtir karibin serbest bipeyivin. Pêşniyarên rewşenbirên Kurd kek Şerefxan ji ber got ev babet sosyal medyayê de jî tê münaqeşe kirin. Yani pêşniyarên nivîskarên Kurd, rewşenbirên Kurd, rojnamevanên Kurd, kesên got duwarê ziman de dixwazin hin pêşniyaran ji bo vê komxebatê bikin. Dê bi çi awayî bikaribin xwe bigihînin vê komxebatê tu koordînasyonekî ku ve destnîşan kirî ji bo vê diyalogê heye gelo? Keko niha hinek tiştî di nav me de hene hîn mezelal nekirine. Em li bendî komxebatê ji ber got em li ser gelekî çi dibêjin em ser pirasalatê em dimeşin em hemûle dibêjin. Ji ber çi ji ber got em naxwazin xera bikin. Yani çawalek hejîr nav destê me de xera bibin ne baş e. Ji ber wê em gelekî hesas çîk dikin. Komxebat ne fînal e. Komxebat dibe destpêkeke nû. Ew ê herkes li daxwaza me ev e got herkes ciyê got lê vê platformê ave bike.
و ام دورت ناف خود کوردیناسیون که آوه بکن و او حواله گو دنویسینن حواله گو فکر وانا هنه هلبت او خو بشکل کی بگینن به پلتفرم لی او خودی پلتفرمن یعنی برا جیه گو لیبه لسوید جیبه لستانبول جیبه لمردینه به لروحا به لادیامان به لموشه به الکوبه د باجار کردا ده متروپولا و دوری دن بخوازن پلتفرم به هفدورا آوه بکن و چه قاسه فره به او قاسه جی امی خورد ببین امی هیم بهتر کاربن دنگ خو بگینن دنیای کس حوال در و نامینه ام کسیل در و ناهیلن لی باور بکن کسیج بو ما خالیه سور را نخستنه برا کس نلبندی خالیه سور به بله. برا بیجه از خودی زمان خودرت کفم منت ورده تونه که جمال بله. ام خودی زمان خو کلتورا خودرت کفن خالیا سور مش کیرا راخن کی هات سر چاوه ما سر سره ما ولا کسی خالیا سور ندا برمجی ام خو ما اینسیاتیو گرت حوالین ما پارتیین ما گروبین ما اینسیاتیو گرتن و مدس فکر ما اف کروان خسره هدی ام هیوی دیکن هر کس آریکاریا و مشبکه و اف مشببه براستی تفگرک کردی لکردستان همی گلکی سپاس برای شرفخان زیری جیگری سروکی پارتیا دموکراتا کردستانی ترکیه کوج استودیو می دیاربکر تلگلمم سپاس که جمال دوباره بخیر بید تماشاوان ایجا هم هاتین داویا برنامه ایرو یا باسی روش حتی برنامه یک دین باسی روش هر